Koçberên Serêkaniyê û çalakvanên herêmî radigihînin ku ji bo daxwaza vegera ji ser axa xwe ew ê dest bi rêze çalakiyan bikin. Li gorî agahiyan çalakiya yekem sibe pêncê Tîrmehê li bajarê Hesekê bi beşdariya koçber û spî, kesayetên çandî û siyasî dê bi rê ve biçe. Niha jî ev biryar çalakiyên piştî wê wê yekê tê ku koçber li ser derengbayîna pêvajoyê vedigere, nerazîbûnên xwe tînin ziman. Tevî ku şeş meh di ser peymana 29ê Çileyê re di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê de hatibû îmzekirin derbas bûne jî hîn gavên ber bi çav nehatine avêtin. Niha zêdetirî 80,000 koçberên Serêkaniyê û gundewarên wê di şert û mercên giran de li kamp û stargehên herêma Cizîrê û Kobanê jiyana xwe berdewam dikin. Çavkaniyên herîmê destnîşan dikin ku li pêşiya vegera ewleya xelkê gelek astengiyên sereke hene, di nav van astengiyan de herî zêde ev xal derdikevin pêş. Yek, hebûna kesên biyanî di malên koçberan de û daxwazkirina pereyan ji bo valakirina xaniyên wan. Di do, mayin û bermahiyên şer ên ku hîn li herêmê nehatine paqijkirin. Sisê, berdewambûna rûdanên diziyê û wêrankirina xaniyên welatiyan di hundirê bajar de. Tê zanîn ku heta niha hevdîtinên di navbera Komîteya Koçberên Serêkaniyê û Hikûmeta Demikî de nehatine gihiştin û negihiştiye tu encamên berbiçav. Ji ber vê yekê koçber hewl didin bi riya çalakiyan dengê xwe bigihînin aliyên peywendîdar da ku vegereke ewle û birûmet bê misogerkirin. Belê bînerê me niha jî derbarê vê mijarê de parêzer û endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mehmûd Cemîl li stûdyo mêvanê me ye. Dem baş birêz Mehmûd, tu bi xêr tevlî bernameya me bû, tu bi xêr giha stûdyo. Xêrdar bi, dem baş we û temaşevanê me yê hêjar e. Spas ji bo vê derfetê ku em karibin êşa xwe wek koçber bigihînin raya giştî. Li herêmê û li cîhanê jî. Belê gelek spas dîsa jî dubare spas ji bo beşdariya we. Mamoste ez ji pirsa xwe yekem dest pê bikim. Şeş meh di ser peymana 29ê Çileyêr derbas bû wekî niha me jî got. Wek hiqûqnas û endamê komîteyê rastî em vê bipirsin. Hûn dikarin ji me re behsa astengiyên ku li pêşiya we derdikevin aliyên siyasî jê aliyên hiqûqî jê yanî astengiyên ku li pêşiya koçberên Serêkaniyê bi taybet derdikevin. Belê. Rastî ême wek piştî rûxandina rejîma Be'es û rejîma Esed yanî wek dibe kelema sereke ji riya vegerê hat hilanîn yanî. Em gelkî hêvîdar bûn û geşbîn bûn yanî ki ew ê ev eveya wek dibêje rûpelek nih Ve bi ser asta Sûrî bi giştî û bi taybet wek dibêje di doseya koçbera de yanî ne koçberê Serêkaniyê û Girê û Spî Efrîn te na koçberê Sûrî bi giştî yanî. Eve ya wek dibêje yanî wek me dît dema berêz Ehmed Şer serdana xwe yî pêşî çû çû herêma Efrînê wê çaxê li wir sozek da û simbolek bilind kir got Wê ez ê bikim Sûriyak bê kamp. Yanî wek bi ereb dibê erebî dibêje Sûriya bîla muxeyemat. Lê mixabin yanî em bêjin xelkê Sûrî çi ji Tirkî, çi ji Urdun, çi ji Libnanê, çi ji rê ji gişar vebû taybet ji hersê herêmê me re koçberê hersê herêma Efrîn, Girê Spî, Serêkaniyê wek dibêje gelkî dereng ma yanî. Me got yanî dibin yanî tu bîni ji alî mesela em bêjin wek maf yanî. Biryara Netewê Yekbûyî 202254 yanî yek ji yek ji xalê wê yî sereke vegera koçberê Sûrî bi giştî li cî warê xwe û ne bes wilo yanî çi ziyana giyaştî wan jî bê wek dibêje bê qerebokirin bê tewîdkirin yanî. Piştî wê ev lihevhatina a dehê Adarê 2025 orta General Mezlûm Ebdê û û Serok Ehmed Şer'e de Serokê Demkî ê Sûrî yanî yek ji xalê sereke ew jî veger bû yanî ew jî vegera koçbera bi rengekî ewle û bi rûmet li herêmê xwe yî resen yanî ev xelkê koçber vegerin herêmê xwe yî resen ji ber ew xwediyê cînê yanî. Mixabin yanî wilo xweşkatî guhnedan çêbû yanî. Em hatin wek dibêji yanî vegera kesê Efrînê dest pê kir. Rastî em ji wan re pîroz dikin yanî ew jî wek dibêji vegeriyan lê tev wê jî yanî heta anha gelê me yê Efrînê heya anha bi 1500 malbat Bê cî war in yanî ew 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 kesê li wir niştecî bûne kesê ew anîn wê de çi çekdar û çi sivîl yanî hîna li gor zanyariyê Rêxistina Mafê Mirova ya Efrînê 1500 mal hîna wek dibêje li wê de bi cî ne yanî û xelkê me jî wek dibê di kona de ne û li çol û çepelan e yanî. Ême wek gelê Serêkaniyê rastî soz dan me yanî soz dan me elesas novayê em kar dikin û me hevdîtin jî kirin yanî çi bi cenabê muhafiz re çi bi Doktor Mistefa Ebdê û Ehmed Hilalî re yanî wek em bêjin tîma serokatiyê a al herêmê yê gi vê lihevhatina 29ê Çile 2026 bicî bicî bikin cîbicî bikin yanî sozê dan me yanî inu em wek dibêje bes em em de wek dibêje em zemînê hazir dikin yanî ev çi mayînin ew kesê li wê de rûniştîne em bêjin xizmetguzariya bajêr tiştê em dibînin yanî wek koçber Yanî em dibînin gav gelekî wek dibê dereng tên avêtin û yanî em wilo ew ew karê wilo bi ceddî û çîk mixabin yanî li ser nabe. Rêvekirî ne yanî vayê hero diro xelk derin Serêkaniyê. Gundewarê em bêjin gundewarê Serêkaniyê kes tê nemayê yanî. Tenê mayî wek dibêje gi ev ev riyana bên bên paqijkirin yanî carekê wek dibêje ev em bêjin kasîha elgama heye yanî wê riya bid ber xwe rê li gunda vedibi rê li bajêr berê vekiriyê do bû birayê me yî xirîstiyan çûn Serêkaniyê û wek dibêje şahiya xwe yî olî cî kirin wek dibê munaseba kilcem wan hebû yanî. Fe ev yanî ji ber ino me dît ew wek dibêje ew israr û ew cediyet tune ye yanî rastî xelkê me wek koçber ewan biryar stend Go go çalakiya bikin yanî ji ber guhnedan çêbûye. Ev guhnedana hanê divê em dengê xwe bilind kin. Em wek Komîta Koçberê Serêkaniyê em neçar in tev ne biryara me bû jî lê bes em neçar in li kêlek gelê xwe bin yanî. Wî rêxistin bikin, mafê wî wek dibêje biparêzin û bang bikin li mafê wî di vegerek ewle û bi rûmet de yanî. Belê birêz Mehmûd te jî bi bîr xist niha kesên ku di malên koçberan de bi cih bûne pereyan jî ji wan dixwazin ji bo ku ev koçberana vegerin malên xwe. Yanî di nerîna te de ji aliyê hiqûqî ve ev nayê wateya şantajê yan jî bi erebî jê re dibêjin îbtîzazkirin yanî. Ji bo vê jî çi komîte hatinin amadekirin yan jî çi têkilî di navbera wan we û kesên ku ana niştecih bûne di nav malê we de çi têkilî henin? Tu bi giştî dikari ser vê mijarê jî behs bikin. Mamoste em yanî evana wek dibêji ev kesê li wê de û di xaniyê me de di erdê me yê zîraî de evana heya anha hebûna Tirkî wek pişt Wek piştgiriyê ji xwe re dibînin yanî. Ji ber vê jî wek dibêje gefa jî dixwin û doza pera jî dikin yanî. Bi ser bi ser şeş sal heft sal ji koçberiya me êş û azarê me dîtiye û ew yanî wek dibê li dewsa me di xaniyê me de ne, di erdê me yê zîraî de ne, Tev vê jî bi rengekî bêexlaqî eşkere dibêjin, Walla ya hûn ê pera bişînin ya jî hûn neşînin em ê derî û şibakeyê we bidizin, em ê kehreba we bidizin, em ê em ê xanî xera bikin yanî. Te nas kir ê me têkiliyê me hene yanî komîtek li wê de ava bû ji sê kesa em carê bi hev re wek dibêje rewşê dişopînin, daxwaza digihînin hevdu, çi daxwazê wan î li vê de çi daxwazê me î li wê de. Lê mixabin yanî tiştek destê wan de tune mamoste. Tenê eveya ême li gor li gor me fêm kirî û me tehlîl kirî êdî dewleta Tirk nema kare eşkere bêje ji koçbera re bê venegerin lê dirêk din re tê. Ew riya çi ye? Ew riya xerakirina mala ye, astengîn e. Evan grûpê li wê de sîr dikin, wek dibêje gefa bixwin, denga bişînin, tehdîdê bikin, pera bixwazin. Ji bo çi qeyse wek dibê jimarek kêm her wê de ji wan re siyaseta wanî aş pêşî di Serêkaniyê û gundewarê wê hatî dagirkirin çi ye? Sereke guhertina demografîk e. Ji bo vêya pêk bînin evan astengiyana gişa derdixin. Yanî nuqtake yanî me ji Doktor Mistefa Ebdê re min bi xwe di civînê de mijêr got. Min got mamoste tu dibêjî Serêkaniyê di bin di bin kontrola me de yî baş e eşkere 25 30 însan Kilaşinkofê wan li pê wan û derdikevin dibe em qebûl nakin yek Kurd vegere û êg wan bihewînin jî em ê em ê wî bikujin. Yanî ne bes gefa li me dixwe, gefa dixwe li ê piştgiriya me jî bike. Yanî meselen dostekî te yê Ereb hebe tu her cem wî şevekê rakeve gefê li wî jî dixwin. Yanî min got ka ev çi desthilatdarî ye ev çi qanûn e. Belê niha te jî behs kir. Dizî û wêrankirin li wê derê çêdibe. Di mal û milkên koçberên Serêkaniyê de çêdibe. Gelo ev dizî û wêrankirina ku çêdibe tên qeydkirin? Yanî wekî belge heye di destê we de va ev mal ev qeys jê çûye û her wekî din. Û li alîkî din jî gelo piştî yanî demê pêş de piştî vegerekî wenî bi ewle heger çêbibe em jî daxwaz dikin yanî Piştî ku hûn vegerin, gelo wê komîteyek çêbibe ku tewîdata bidin van malên ku dizî û wêrankirin di malê wan çêbibin? Xwedê mamoste ana em bêjin serê 100% gişt tê belgekirin na ji ber astengîn li pêşiya ragihandinê astengî gelek hene tenê em di riya kesnî dostê xwe re kesnî wek dibêji jêderê me yanî hene Van tişta belge dikin yanî çi bi vîdyo çi bi nivîsandin yanî ev yek. A di da hikûmetê eşkere ji me got got ê me barê me gelkî giran e Sûrî giş wêran kiriye em nikarin ti alîkariyê bikin lê em ê wek rêxistina ber bi Serêkaniyê di em ê wek dibê bişînin gikaribin alîkariyê bikin û em hêvîdar in ku rêveberî jî wek dibêje ew jî karibe Yanî em nabên wek dibê ev ziyana gişî tewîd bike lê hema ew jî alîkar bi xelk karibin ji kêmanî derî û şibakê xwe kahreba xwe karibin wek dibêji saz bikin ge em karibin vegerin cî warê xwe yanî rastî Ez di riya kenala wer dibêjim yanî Serêkaniyê û gundewarê wê herêmek wêrankiriyê. Herêmek wêrankirî yanî divê destê alîkariyê gelekî xurt bi tê de heya em karibin bajarê xwe ji nû de ava bikin, xizmetguzariya tê de bi dest xînin, gi koçberê me vegerin cî warê xwe karibin li wir jiyan bikin û wek dibê rewşa ew jiyana xwe berdewam bikin yanî. Belê mamoste ez balê bikişînim ser çalakiya ku wê sibe li Hesekê jî bê li dar xistin. Niha daxwazê we çi nin, peyamê we çi nin ji bo vê çalakiyê? Ji ber ku li gorî me bihîst yan agahiyên li ber destê me wê rêze çalakî bên li dar xistin. Peyamê we ji bo vê çi nin û ev peyamana ji kê re hûn dixwazin? Ji Qesedê hûn dixwazin yan ji hikûmeta veguhêz yan ji dewletên yekbûyî hûn dixwazin? Ême rastî yanî wek me got piştî me dît yanî wek hikûmet gelekî bi derengî yanî wek dibêji kar ji vegerê re dike me dît ji mafê me yê got em dengê xwe bilind kin yanî em êşa xwe bigihînin hemû aliyê gi îro bi bi rewşa Sûrî têkildar in çi Emrîka çi Rûsya çi Netewê Yekbûyî Çi hikûmeta veguhêz çi rêveberiya xweser yanî çi qesed. Em daxwaza vegerek ewle û bi rûmet dikin, zemîn li ser xaka Serêkaniyê û gundewarê wê wek dibê saz bibe, ku em karibin bi zûtirîn dem Koçberê xwe vegerîn cî warê wan ji ber eveya mafekî me yî rewa yê mamoste. Yanî ne kes minneta ne ne minnetek gi me vegerîn. Eveya li gor soz û peymanê navdewletî mafekî me yê rewa ye ku em bi ewle û bi rûmet vegerin cî warê xwe ne bes wilo û çi ziyana li me bûyî jî li gor biryara Netewê Yekbûyî bê tawîdkirin yanî em vê bangê dikin ji ber ji ber wek me got yanî gi tu dengê xwe bilind neke kes li te guhdarî nake mamoste mixabin yanî. Ez wekî pirsa dawî jî ji te bikim, wekî agahiyên li ber destê we, hejmara koçberên Serêkaniyê bi giştî çend in, çi qeys vegeriyan e, gelo vegeriyan in ti malbat yan na û bi giştî li kîjan herêman bi cih bûne niha? Mamoste ana piştî wek dibêje rûxandina rejîma Beis rastî xelk vegeriyan teka teka yanî wek malbat gelekî kêm vegeriyane û ê vegeriyan jî yanî serê 99% ji pêkhatiyê ereb bûn yanî lê ema wek kurd yanî yek malbat venegeriyaye heya anha Teka teka derin li malê xwe dinerin, li bajêr dinerin, hingî bêriya bajarê xwe kirine, derin dibînin û vedigerin ji ber derfeta jiyanê heya anha bi taybet ji gelê Kurd re li wir tune yanî. Ê me yanî pirsa te yî din te got çi ye? Mijara a hejmarê wan. Hejmar hejmar ana giranî bêtir li herêma Cezîrê yanî. Tev Kobanê û bêyî kesê me yî derbasî Başûr jî bûn li gor serjimara me çêkir yanî dor 14,000 malbat in û yanî orta 70 û 75,000 kes îro li herêma Cezîrê tev Kobanê dimînin yanî. Belê gelek spas ji bo te parêzer û berdevkê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mehmûd Cemîl bi me re bû gelek spas ji bo beşdariya te em jî wekî Nûçe TV em hêvî dikin ku hemî koçber ne tenê Serêkaniyê hemû koçberên Sûrî vegerin cih û warên xwe. Spas ji we re jî ser vê derfetê û inşallah em ê nêzîk hevdû li Serêkaniyê bibînin. Gelek spas serçav.